چیرۆکên کلاسیک ên cîhanê. Kartal û Kusî. Hebû tu nebû, carek jî caran kartalek gelek birçî bû. Bi rojan geriya negere tu nêçîr ji xwe re peyda nekir. Wela lê hat ku dikir ji êdî nazê bimire. Li ber gevrekê sekinî, ji birçînê hûstiya xwe xwar bûbû, serê wî ketû per wî. Di wê navê de kûsek di wê derê de derbas bû. Kartal di wî perêşantiyê de dît. Şêra got: Birayê Kartal, çi bi te hatiye ku tu wî hewst û xwar li ber wî gevrê sikîniyayî? Kartalê got: Xangê Kusî, qet li halê min nepirse. Çend rojin birçî me. Min tu nêçîr peyda nekir, dikim jî ji birçîya re bimirim. Kusî got: Rêyek heye, ez dikarim ji te re bibêjim. Lê ditirsim ku tu bêbextiyê li min bikî. Kartalê got: Bêbextiyan li te nakim, kerema xwe re ji min re bibêje. Ev çi ye? Kusî: Xwarinek heye, tim jî pey dibe. Tu ji min re sond bixwî ki di niha reberî te bikim. Kartalê got: Ah tu wat be ku tu zirarî ji min nebînî. Kusî dest pê kir got: Di wî erdê de Kusî pirin, hema wan bigire, têxin navê pençeyên xwe bi hewê bikeve, bilind bibe û paşê wan berde ser bayran. Ev ê kalikê wan bişekin, hundirê wan jî goşt e, hema têkeve ji xwe re bixwe. Gavek Kusî ev yek got, kefa Kartalê hat. Pêr û baskên xwe devşandin û got: Xangê Kusî, erê min axt û wat dabû te, lê tu dibînî halê min nihez lê pê Kusiyan bigerim? Ma ji te çêtir heye? Kartalê Kusî xist navê pençeyên xwe û bi hewan ket. Bilind bû ew ji nav pençeyên xwe berda ser li gewran. Kusî kalikê wî perçe perçe bû. Kartal li serê venişt û ew xwar. Gav Kusiyên din ew yek dîtin, bi lez û bez dan xwe xweşardin. Lê gunehê kesî bi wî Kusiyê ve nehat. Hemiyan gotin: Heqê wê bû, dibe meriv bi qewmê û hewalên xwe re xweyên dernekeve. Çîroka me li diyaran, rehme li dê û bavê guhdaran, ji bilê fesadên ber dîwaran.